Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayê birûmet. Ez ê îro di vê çend deqe vî vîdeo hanîne de ji we re dîsa behsa mewlûdê bikim. Xwerafa, bîd'e, mubalixe, vir, direw, îftirayê ku di mewlûdê de li Pêxember eleyhî selatu weselam hatiye kirin û hê jî hinek şêx û mele dixwînin kes vana diparêzin ez dixwazim behsa wî bikim. Ez tim di vîdeoyê xwe de dibêjim mewlûd bîd'e ye pêxember mewlûda xwe nedaye sehaba nedaye li pêxember û xwedî îftira tê kirinê. Vêca me nego ka di mewlûdê de li kê derî bi çi awayî bi çi şeklî li pêxember îftira tê kirinê me behsa wî nekir. Hinek biradera jî pirs kirin madam kî hûn divê di mewlûdê de li pêxember îftira tê kirinê mewlûda kurmancî ê ka ji me re çend mînaka bide. Hin însan jî dinivîsînin çima hûn tenê behsa melê kurda dikin ma ê tirka û ê ereba tune. Em kurd bi kurdî qise dikin. Wezê me yê hanê na tirk jê fehm nake ereb jê fehm nake. Helbet mewlûda bi erebî jî heye, a bi tirkî jî heye, a bi farisî jî heye, a bi kurdî jî heye û gi jî tê de xurafayî, bîd'eyê esl û esasê wî tune ye. Ji bo ku ez dirêj nekim, ez ê ji we re ji mewlûda ku a niha mele tim dixwînin li ser di mewlûda pêxember de tê xwendinê ez ê ji çar Beşa çend gotina bixwînim û paşê li gora wê ayetê Quranê bixwînim ku ev mevlûd çawa li pêxember û Xwedê îftira dikin. Pêşî divê em bizanibe Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsekî xwe de dibêje di hedîsa Muslim de Men kezzebe aleyye muteammiden kî ji qestî bîlesibe bi derew Derewek tê sê min bê Pêxember eleyhîsselatu weselam ahwa gotibe min jî negotibe Felyetebewwe meq'edehu minen narî bira cihê xwe di agir de hazir bike. Kesekî ku gava got Pêxember wiha gotî gotinê Pêxember ê Hesen û Husên û Elî Welî nine. Ne nêrîn û îçtihada îmamê mezhebayê ne yê ulemayê. Lewra Pêxemberê Xwedê Resûlê Xwedê ye Û gotinê ku gotî me kişa girê dide. Ji ber wî tişta ku Xwedê pêxember negotibe me re got ku pêxember gotiye. Lew welew hedîsê zeîf be ji wê şexê pêxember divê ji bira cihê xwe di agir de amade bike hedîsa Muslim ana berê xwend. Di mewlûda Mela Hesenê Bateyî de Melê Batê, Mele Hesenê Ertoşî de divê ji got wî pêxemberê alî sîfet mewlûda min her kesê mazin biket. Pêxemberê sifet mezin, pêxemberê ku sifetê wî berz û bilind û mezin e, got kî mewlûda min her kesê ku mewlûda min mezin bike kî mewlûda min pesnî bizanibe qedrî bizanibe mewlûda min bide. Ez şefî'ê wî me roja mehşerê dê ve xud ew tasik ava Kewserê. Ez roja mehşerê şefaetê ji wî re dikim dê ava Kewserê bixwe. Dê pêxember gotî ha ev gotina kesî nine. Pêxember gotî kî mewlûda min bide. Ez em bivêjin dê xêrekî mezin ji re çê bibe hasil bibe dê xêrekî mezin bike û her wisa ez roja qiyametê şefaetê jê re bikim ew ê kesin here cinetê gava ku ew ji hewza kewserê avê vedixwe manewî ter cinetê. Serfê mewlûda me yek dêr hemfere hemberê yeko wî zêrê ehmere. Her kesekî di rêya mewlûda min de yek panotekî bide dîrhemekî yanî em ê panotê yan dîrhemekî bide hemberê çiyayê kî ji zêr yani te çiyakî ji zêrê zer gava te riya mewlûda min da da her wekî te panotik dabe gava te panotik di riya mewlûda min da dabe her wekî te çiyakî ji zêrê zer daye. Ev tiştê heta vê dera esl û esasê wî tune. Pêxember negotî, nekirî, negotî bivêje. Eva Mele Hesenê Ertoşî li pêxember îftira kirî ku divê pêxember gotî jî, pêxember jî divêje, Men kezzebe aleyye muteammiden kî bi qestî wek vê mewlûda hane ana min xwend, kî bi qestî divê li ser min îfadekî bide ku bê pêxember wiha gotî îftiratêk sûyê min. Derew têk suyê min. Bira cê xwe di agir da felyetebewwe meq'edehu minen nar bira cê xwe ji agir da amade bike. Eva yek. Eva esl û esasê wî tune temamê şêx û mela her tim viya dixwîne qet tew haya wan ji Quranê tune ye. Haya wan ji jiyana pêxember tune ye. Eva behsa jiyana pêxember nake mewlûda hanê. Ev mewlûda hanê na xurafa, bid'et, direwt ku sê pêxember Gava hûn dixwazin pêxember nas ke, Quranê bixwînin an jî hedîsê pêxember eleyhî selatu we selam ê sehîh nas bikin. Bibore ez hinekî nexweş im. A duda temamê jin însanê guhdarê ke jin gava mehekî neket kerasa Cil nedît em bê neket heyza, em bê em hê carekî dikevê, em bê bi ser ket dizanin ku bi hemle mayî yanî ditirsin ku bi hemle mayî nemayî. Lê piştî demekî jin dest pê dikin nivînana di ku em bivê ew bel em bivêjin em bivê elametê hemlê kifş e. Di jina de paşê non axû filan û dilê wan li hev dikeve wer hesilê kelam em bê hemle wan bû 120 yanî çar meh Hemla wan çêbû paşê ruh dikeve bebeka wî û zikê wî zina da bê cenîn bebek teritê û pê dihesî ku bi hemleyê. Bala xwe bide viya a minê gotikî şeş me çûne ser min ji hemla xwe nedî qet yeke ser. A min ya îftira kir suyê Aminê. Îftira kirî suyê Aminê diya pêxember. Divê Aminê gotî ez şeş meha bi hemle bûm. Şeş meha min qet eserekî ji hemla xwe nedî. Yanî min nizanû ez bi hemle me. Qet min nizanû ez bi hemle me. Paşê şeş meh hate min ev wazi xeyb, min li te mizgînî ey pakîzê cêb. Ji xwe jin carekî meha ewil du meha ewil zane bi hemle ye. Baş e? Ê dibêje Aminê gotikî şeş me ji hemla min çû, min qet nizanîbû ku ez bi hemle me. Şeş me derbas bî, hindik mayî razê, nizane ku bi hemle ye. Eva ji xwe carekî ne tiştekî normal e ku meriv bivê ez şeş meha bi hemle ma me, min nizanî hemle min ji hemle xwe tişkî nizanim, min nizanî ez bi hemle me. Yanî eserê hemlê li ser min tune bî. Hinekî divê jî divê hinek divê dibe ku hemla pêxember sihêl bibe em rehet bî a min ê pê nizanim ya vê gotinê tinitê werî nine yanî pêxember bijî diya Hezret Îsa gava bi hemle bû em ê kifş bû raza em bê ewî dît. Di pê paşê şeş meh hate min ew wazi xeyb pişê şeş meha dengekî ji xeybê ji min re hat. Bela xwe bide Amînê gotîkî, Piştî şeş meha dengekî ji xeybê ji min re hat, min li te mizgînî ey pakîzê cî. Divê mizgîna min li te be jinika qenc û bedewa rind. Wê di gel te xatemê pêxemberan, nasixê herfa kîtab û defteran. Dengekî Amîne divê piştî şeş meha dengekî xeybê gazî min kir, got jinika bedewa qenc û pak, Li gel te hemla te pêxember e, yanî lawikê wê zaroka te çê bibe pêxember e, ew temamê defter û kitêbê pêşiya xwe nesix bikin. Heta were bala xwe bidê, pêşiyê divê şeş me. Min nizanîbû ez bi hemle min pêşê şeş me deng hat min, paşê hinik din divê xew divîne. Divê mahê ewil hate Adem teyyiba kir selam û gote hemlê merheba. Meha ewil Adem eleyhî selatu we selam hat, selam da min ji min re got merheba ji hemla te re. Mahê sanî hate şîz ez meymenet gote min mizgîn li te ya amîne. Meha duda, meha duda şîst eleyhî selam hat mizgînî da min ku tu bi hemleyî. Yanî ji meha ewil bigire heta meha neha ku Îsa eleyhî selam ku em bî Nuh hatî, em bî Îbrahîm hatî, Îsmaîl hatî, Musa hatî, Îsa aleyh selat we selam hatî, her mehê pêxemberekî hatî xewna wê selav dayê gotî tu bi hemle yî. Ê baş e lazekî berê got mibarek got şeş me ez bi hemle bûm, min nizane ez bi hemle me, min pê nizanîbû, ez serê wî tune bû, ana jî divêjî û dengekî xeybê ji min re hat, ana jî divêjî çi? Divê ji meha ewil Adem hatî, meha duda Şîs hatî, meha sisiya Îdrîs hatî, meha çara Nuh hatî, meha pênca Îbrahîm, şeşa Îbrahîm hatî, meha hefta Îsmaîl hatî, meha heşta Mûsa hatî, meha neha Îsa hatî. Her mey pêxemberek hatî jê re gotî. Ev tenaqudat, ev nakokî, ev çelişkî, ev vir, ev direw kê çû bi Aminê re xeber da? Aminê diya pêxember çawa zanîbû ku lawê dibe pêxember? Ji kandî hatî? Kê çê pê re qise kirî? Kê dîtî? Eva tev vir e, tev direw e ku sûyê bi Aminê ewî. Ayet a din eynî di wê sûre di wê Aminê de Aminê gotikî şeşme çûnû ser di sê rêzê dawî de. Îca ev tirat ku sûyê Xwedê Teala. Hem melek rabûne gotin ya Kerîm nê Hebîbê te Muhammed ma yetîm. Ya Xwedê Teala meriv parikekî eqlê mere hebe, bi misqadê misqalekî emrê meriva eqlê meriva hebe, meriv hay ji Qur'ana pîroz hebe, meriv çawa van vir û derewa tu ku sûyê Xwedê pêxember û bi salan şêx û mele viya dixwîne teequl û tefekur nake kirine înat Hineka gotê mewlûd tune ew jî li îlla di direwê xwe de di îftirayê xwe de dewam dikin. Him melek rabûne gotin ya Kerîm nê Hebîbê te Muhammed ma yetîm. Yaw melek rabûn ji Allah Teala re Kerîm re got ya Xwedê Teala hay te jê tune Muhammed aleyhi salatu weselam êtîm ma. Ew Xwedayê ku dinya çêkirî, erş çêkirî, alem çêkirî, ji ji çûyîna nigê mûriya herî piçûk di binê erdê de be, di kevirê qasê de be, di esmana de be, di bircê muşeyyede de be, ew Xwedê hay ji giştî heye. Nizani ku bavê Mihemed mirî aleyhîsselatu weselam Ebdullah mirî ye. Nizane mirî ye û meleke te re xeberê didê. Xwedê Teala hayê te jê heye. Zanim Hebîbê te Muhammed yetîm ma. Eva eva çawa wijdan e? Çawa merhem? Hûn çawa Xwedê nas dikin? Hûn çawa ji Xwedê natirsin? Hûn ma tişta dixwînin. Hem melek rabûne gotin ya Kerîm nê Hebîbê te Muhammed ma yetîm. Meleke çû ji Xwedê Teala re got, Tu zanim meleke tu got, Ya xwe Rebbî Rebbil Alemîn Mihemed yetîm ma. Malikê milkê mezin da ew cewab, çê terim bo wî ji xeyna da û bab. Mal malikê milkê mezin cewaba wan da got ez ji dê û bavê wî ji wan re çêtir im. Helbet Xwedê Teala ji me jî ji diya me jî ji bavê me ji me çêtir e. Baş e? Lê Xwedê Teala nizane meleke tere cewabê dide Xwedê Teala ku Muhammed mirî. Ev çer Xweda ye. Ev çer îftira ye, ev çer boxtan e. Ev li ku derbas dibe? Kê dere Quran de derbas dibe ev vir rov dere wana. Îca em werin Em wer ser ez Rebî'ul Ewwela şev rewşen e. Em wer ser wir. Aminê got mam tenê bê mêr û jin. Amine divê ez bê mêr û jin mam. Ez demek tirsiyam û lerzek hate min. Ez wê cemê tirsiyam û kî hêjan ez heciyam û em bê rijifîm. Min dî xanî ruhnî bû gayet belê çarî jin hatin ji ruknê menzelê. Min dî xanî ronî bû. Çar jin ji ruknê menzelê dek yanî ji her koşeyekî xanî çar jin derketin hatin. Subhanallah. Ne ne deriyê, ne paceyê, ne tiştekî çar jin ji ruk her xanî her ruknê xanî her koşekî Xanî jinek jê derket. Ba cemal û husn nûranê qemer ewan jinina gelekî bedew qenc û pak bûn. Hulley îstebreq û sundus dibe. Li ser wana em bê sundus hebû, hulley em bê xişr û emaret hebû, cil û belgê xweşik hebû, sundus û îstebreq hebû, potê di biriqî hebû. Wisa dewam dike, divê yek li destê yê rastê hat û yek li çep, yek li pişt û yek li pêş min ba edeb. Yek di destê rastê de hat, yek di destê çepê de hat, yek di pişt min re hat, yek di paş min re hat. Ez hîn ser re derbas dibim. Ew kî bûn divê? Ew jina ji çar ruknê menzilê kî hatin? Ew kî bûn divê? Bi xwe divê. Ew kî bûn Hewa û Sara Asiye ya li pêş min Meryema Îmranî ye. Ew kî bûn? Ew jina yek Hewa bû, jina Adem aleyhisselam. Yek Sara bû, jina Îbrahîm aleyhisselam. Yek Asiya bû, jina Fîrewn. Ya ku li pêş min, ya ku ji min re pîriktik di pêş min de hat, Meryema Îmran, qîza Îmran Meryeme diya Hezret Îsa bû. Te fêm kir? Meryeme husn û melahet zêde bû, Meryeme gelekî qenc û beş û bedew bû, jineke narîn bû. Pal veda bûn, ew ji bo min tekê bûn. Tekye bû. Divê palveda bû ew ji bo min tekye bû. Ew ê ji min re pîriktî kir, ebetî kir. Yanî ji min re pîriktî kir, pişt ket pişta min. Em bivê wiladeta min da kirinê. Ev tiştê ku ana di di beşa ez Rebî'ul Ewwela şevrewşina me xwend, eva 100% direw e, vir e. Çima direw e? Bala xwe bidê Xwedê Teala di Qur'anê de divê çi? Divê çar jin hatin ji ruknê menzelê em bê a Hewa û Hewa û Sara Asiye. Xwedê Teala di sûrê Zümer ayeta 30 42 de dibêje Allahu yeteweffel enfuse hîna mewteha. Xwedê Teala însanê ku gav wexta mirina wan tê wan dikuje. Em bi ruhê wan digire. Û weletî lem temut fî menamîha. Her wisa însanê ku di xewa xwe de namire ruhê wan jî dikişîne. Feyumsiku letî qeda eleyhel mewte. Ew ruhê ku Xwedê kişandî dereqê wî de em bi hukma dê danê miriye. Xwedê ruhê wî digire ve yursilul uxra ew ê din jî dişîne. Ew ê ku mirik mirikê razayê ruhê wî dişîne însanê ku mir ruhê wî ba Xwedê talê. Êva jî divê ji çar jin ji ruknê menzilê de ket Hewa û Sara Asiye hatin. Ayeta hanê divê ruh li ba Xwedê dimîne. Her wisa sûreyê Sûreyê Mumînûn ayeta 99 sedî dibêje, Divê heta îza caehu heta îza heta îza cae ehedehumul mewtu qala rabbi irci'uni. Divê heta mirinekê ji wan hat divê Rebbê min min bizivirîne. Lealli e'melu salihan fîma terektu Ji bo ku ez di rojê derbasbûyî de min derbas ke ez emelê qenc û baş bikim. Însanê ku mucrim bi, em bi îmanê xelas neke yan jî em bibî însanê emelê wî xerab be. Gava mir divê Rebbî carek din min bişîne dinyayê. Ji bo xatirê ku royê ku min pûç û betal tê de ez beredey beredey geriya min bi karekê neke teze di wan royê xwe de emelê qenc û baş bikim. Ez bi qencî beşî werim huzûra te. Kella, Xwedê te divê nexêr. Înneha kelîmetun huwe qaîluha ewa kelîmekî ku em ê tu dibêjî yanî xwediyê mirî xwediyê ê mirî dibêje we min weraîhim berzexun îla yewmin yub'athun dibêje li piştê mirinê ew kesê ku mir piştê wan berzex heye asteng heye heta roja qiyametê ruh nakev cesed. Ruh nakev cesed. Roja qiyametê gava rabû em çûn huzûra Xwedê Teala ruh tê dikev cesedê me wê şaxê em çawa dikin em sax ter em sax div ter huzûra Xwedê Teala hesabê xwe didin. İşte bala xwe bidê tu bala xwe bidê li vê dera em bivêjin him ayet û him jî hedîs 100% tiştê ku mewlûd de divê red dike û tiştê ku mewlûd li ser navê Pêxember aleyhisselatu vesselam tê xwendinê tê de tev vir û direwê. Û kînsanê ku mewlûdê dixwîne a van virana, van direwana, van îftiran dike sûyê Xwedê Pêxember, paşê ga mewlûd xilas kir destê xwe vedike, divê Rebbî xwendina me ji Qur'anê xwend û ji mewlûda şerîf me xwend. Mewlûda şerîf jî ewan vir û derewê ku ana me behs kir me ew xwend tu sewaba van vir û derewê me ku me ji mewlûdê xwendî bigihîn ber destê pêxember çar yarê wî şehîdê Huneynê nizanim şehîdê kê derê û temamê Misliman dê bavê me. Eva ava tiyatro ye. Eva malwêranî ye. Ava kambaxî ye. Te fêm kir? Eva ne dîn dînê Xwedê Teala ye. Gava hûn dixwazin pêxemberê xwe nas bikin, aleyhisselatu vesselam nas bikin, pêxemberê xwe li gora Quranê nas bikin. Gora Quranê nas bikin. Quran ji we re behsa pêxember bi salixtê qenc û baş dike. Wekî din dev ji mewlûdê berde ev mewlûd anê. Ha pêxemberê xwe bi bîr bîne were em bivêjin şecaeta wî, mêraniya wî, sexaweta wî, îbadetî wî û jê îstîfade bikin. Ama ne li gora mewlûda tê xwendinê. Silav û rêz û hurmet ji we re.